Zêdebarî wê yekê hikûmeta herêmê li destpêka krîza derê projeyekê çaksaziya ragihand. Lê bi axiftina beşek ji parlamenteran heya niha wekû pêtivî biryarên çaksaziya hikûmetê li ser erzê waqe nehatine cîbicîkirin. Li gorî zanyariyan heya niha hikûmetê di kivanê projeyê çaksaziyê de 34 biryar derkirîne bi armanca kêmkirina xerciyan û zêdekirina dahatan, lê ji wê hejmarê bi tenê 14 biryar hatine cîbicîkirin. Beriya niha jî endamekî Lijna Nazaha amaje pê kir, ji wan 14 biryaran ku hatine cîbicîkirin, 10 biryar erkê wan li ser hewlatiyan dirust bûye. Wekû ew biryarên ku girêdayîne bi zêdekirina bac û risûmatan. Heya niha jî ew parlamentare tekîd dikin ku gavên hikûmetê bo çaksaziyê wekû pêtivî nînin û pêtivî bû zêdetir biryar hatibûne cîbicîkirin û aktîvkirin. ئێمە ڕەخنەمان گرت لە سستی جێبەجێکردنی بڕیارەکانی حکوومەت، بۆ نموونە بڕینی کارەبای تەجاوز، بۆ نموونە گۆڕینەوەی پارە لە دۆلار بۆ دینار کە دەبوایە بە لیژنە بێ، تا ئێستا ئەوە ئەم بڕیارانە نەکەوتوونەتە واری جێبەجێکردن، دوای ئەوەی بۆ نموونە هەندێکیان لە مانگی یەکی 2016 دەرچوون، هەندێکیان لە مانگی دوو دەرچوون، بۆیە پێمان وایە دەکرا جێبەجێکردنی بڕیارەکان باشتر بێ، موتابەعە و بەدواداچوون خێراتر بێ. Di hember de pêvdarê hikûmeta herêmê li ser biryarên çaksaziyê bersiva parlamentaran didet û dibêjtin, çaksazî bi rojek yan jî du rojan nehêne kirin û gav bi gav çaksazî têne kirin û biryara çaksaziyê têde cîbicîkirin. Gotî jî, renge di niha de kartêkirina projeyê çaksaziya hikûmetê derneketiye, lê di heyama yek du salên dahatî de kartêkirin dê derkevît. و ئیشی ڕۆژێک و دوان نیە و ممکنە کاریگەریەکەی یاخود دەرخستەکانی لە ماوەی ساڵێک دوو سال بەدەرکەویتن لەبەرئەوە هەنگاو بە هەنگاوە لە ئێستاوە ناتوانی تۆ تەقیمی ئەو پلانە و ئەو پرۆژە بکەی بەڵام هەنگاو بە هەنگاو جێبەجێ دەکرێ لە ڕووی کارگێڕیەوە لە ڕووی کەمی ڕوتینیات و لە ڕووی کە لە ڕووی ئابووریەوە داڕێژتنەوەی سیاسەتی ئابووری و سیاسەتی مالی و کارگێڕی ئەوە هەموو بەشێکە لە پرۆژەکە. Hevdem li gorî lêvçûna beşek ji parlamenteran heya niha zêdetir ji 93 dosî di kivanê çaksaziya hikûmetê de vekolîn li ser hatiye kirin ku pêk hatine ji dosyaya darayî û pêşmerge weberanîn. Biryara di çend rojên dihatî de jî encamê vekolînan bo nerîna giştî bihête eşkerakirin.